Dewleta tampon wekî amûrek hegemonyaya DYA, Kurdistan lezgiyeva. Zanyarê siyasî ya Amerîkî John Mearsheimer di pirtûka xwe ya sala 2001 de ab sernavê The Trade of Great Power Politics nivîsandiye Sîstemên pirqutbî ku ji hêla gelek aktorên bihêz ve têne xuyakirin bi xwezayî ji sîstemên du qutbî bêtir meyldarê pêvçûnê ne. Ev ji ber ku hejmareke mezintir ji aktorên bi bercewendiyên reqabetê ji bo avakirina hevpeymanî û reqabetê diafrîne ku dibe sedema bi îstiqrarê û zêdebûna pêvçûnan. Giring e ku mirov fêm bike kar Rojnameya nû ya cîhanê çawa tê birêve birin. Yek ji însiyatîfên herî giring hewldana Dewletên Yekbûyî ye ku hegemonyaya cîhanî bi afirandina dewletek tampon li herêma Asya-Pasîfîk bi taybetî bi dayîna vê rolê ji Hindistanê re biparêze. Dewletên Yekbûyî çare ku ji ber gelek sedeman di nav de cêwê erdnigariyê stratejîk li Okyanûsa Hindî û hêza wê ya giring a aborî û leşkerî xwe bispêre Hindistanê. Bi vê rengî Hindistan dikare bibe lîstikvanek sereke di parastina aramiya herêmî de. Bi hevkariya DYA ji bo çareserkirina pirsgirêkên ewleyiya herêmî. Di encamê de lîstika sereke li herêmê di navbera Çîn, Hindistan, Pakistan û Dewletên Yekbûyî de ye. Tevî dijwariyan Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hewl dide serdestiya xwe biparêze. Fikarên li ser derketina hêzên nû bi taybetî Çînê bûne sedem ku DYAyê hewl bide hêza xwe ya aborî û leşkerî biparêze. Têkilî û hevpeymanên dîplomatîk xurt bike û îdeolojiyên ku piştgiriyê didin serokatiya wê biafrîne. Lê Washington êdî di navenda pergala cîhanî ya heyî de nîne. Hegemonyaya wê ji hêla welatên din ve hatiye şikênandin û pergala cîhanî piralîtir bûye. DYA devê niha xwe li gorî şert û mercên heyî xwe biguncîne. Armanca sereke ya DYAyê di cîhaneke pirqutbî de ew e ku bandor û berjewendiyên Washingtonê serdest bimînin. Ev dêwateya parastina serdestiya Amerîkayê, garantîkirina aramiyê li deverên sereke û pêşîgirtina li derketina holê ya hêzên nû yên süper. DYA niha hewl dide ku Amerîkayê dîsa mezin bike, ne tenê ji bo bijî, lê di heman demê de serdestiya xwe jî biparêze. Ew hewl dide ku bi rêbazên tarî kontrola pergala cîhanê ya heyî ji nû ve bi dest bixe û hegemonyaya xwe li herêma Asya-Pasîfîkê bi baregeha Hindistanê biparêze. Armanca wê ew e ku rê li ber bilindbûna Çînê wekî hêzek derketî bigire. Hindistan tev li hevpeymaniya çaralî ya Avustralya, Hindistan, Japonya û Dewletên Yekbûyî bûye ku herêmek Hind-Pasîfîk a vekirî, aram û geş pêş bixe. Ev hevpeymanî Dewletên Yekbûyî û Hindistanê di warê bazirganî û têkiliyên leşkerî de nêzîkî hev dike. DYA bawer dike ku Hindistan dikare wekî astengiyek li hember berfirehbûna Çînê li herêmê bi taybetî li deryaya başûrê Çînê û deryaya Java tev bigere. Wekî hevkarî stratejîk ê DYA, Hindistan beşdarî kontrolkirina berfirehbûna Çînê û mîsogerkirina parastina berjewendiyên herêmî yên DYAyê dibe. Wekî din Hindistan piştgirî dide polîtikayên herêmî yên DYAyê bi taybetî yên ku azadiya seyr û seferê li deryaya başûrê Çînê û dadperweriyê di pergala aboriya navneteweyî de pêş bixin. Bi alîkariya Hindistanê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dikarin bi bandortir li dijî serdestiya Çînê rawestin. Hindistan di heman demê de hevalbendê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ye di mîsogerkirina aramiya cîhanî de. Hevkariya DYA, Hindistanê dibe alîkar ku li dijî pirsgirêkên cîhanê di nav de terorîzm, guherîna avhewayê û nexweşiyên kujer şer bike. Bi vê yekê ew potansiyela hevalbendiyek nêzîktir di navbera her du welatan de li sernavê berjewendiyên neteweyî zêde dike. Ji ber wê neecêbe ku DYA hewl dide şerekî welatekî di navbera Çîn û Hindistanê di navbera Hindistan û Pakistanê de bide destpêkirin da ku li dijî hegemonyaya Çînê di rêvberiya cîhanî de derkeve. Her welatek di pergala pirqatî ya îroyîn de ku ne li ser eksena navendiye armanca xwe heye. Çîn di hewldanên xwe yên ji bo dijberiya Hindistanê wekî hevalbendek Dewletên Yekbûyî de piştgiriya Pakistanê dike. Ji aliyê xwe ve DYA Hindistanê wekî baregehek bikartîne da ku serdestiya Çînê li Asyayê sînordar bike. Di heman demê de Hindistan û Pakistan di hilbijartina tevgerên xwe yên navneteweyî û rêya siyaseta derve de bi giranî ji hêla berjewendiyên xwe ve têne rêvekirin. Ne tesadüf e ku Hindistan jî teknolojiya Rusyayê bikartîne. Her wiha di vê navberê de Pakistan hê jî berdewam dike ku xwe bispêre teknolojiya Amerîkî û Tirkiyeyê.